Tê zanîn piştî demek dûr û dirêj hevdîtina malbat parêzer û siyasetmedaran ya Rêber Apo re pêk hat. Her wiha bi saya van hevdîtina Rêber Apo banga Aştî û Civaka Demokratîk pêş xist û bi rêka Heyeta Îmraliyê ji raya giştî re ragihand. Em wek çalakvanê ji bo azadiya Rêber Apo ev teqrîbe ji 2023 ya Heta bêjî dehê mehê dest pê kiribî dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hemleya ku giştî hem KJK KJK'ê giştî û pêşengîtiya her çar parçeyê Kurdistanê de û wek Mexmûr jî em ji tîrmeha bîstê tîrmehê ya 2023 heta nuh ji bo azadiya Rêber Apo me dest bi çalakiyê kiriye. Çalakiya bi yanî dorveger henî grûp grûp êdî hemî qurumaş, gelş her kesî yanî dorveger dikeve vê çalakiyê, çalakiya azadiya Rêber Apo. Û heman demê de ji bo şikandina tecrîta girankirî ya ser Rêber Apo ji ber ku demekê qet hevdîtin û têkilî gel Rêber Apo tumde nebî teqrîben hema nêzîkî Sê sal, sê çar sala qet dibêjî agahî ji Rêbertî nebî û di bin şert û mercê herî giran de Rêber Apo hat girtin û her wisa nêzîkatiyekî pir dibêjî warê îşkence, warê psîkolojî, warê dibê şerê taybet û ji xwe şert û mercê Îmraliyê bi xwe tê zanîn ku bi xwe cihê îşkencê ye. Heman demê de ji bo ku hemî mafê rêbertiyê yên ku hevdîtinê yê parêzera yê malbata ya hemî ser hatibê qutkirin. Ji ber wê em dikarî bêjî gelê Kurd li her derî wek dibê seferberî ji bo ji ber ku em di şexsê Rêber Apo de em dikarî bêjî tenê Rêber Apo şexseke li wê derê nîne. Ew îrada gela li wê derê ye û ew hebûna gela li wê derê ye, ew jiyana gela li wê derê ye, ew azadiya gela li wê derê ye. Û tê rehîngirtin û miamlên xerab ser wê îradeyê tê kirin. Ji ber wê gelê Kurd gelê ku azadîxwaz, gelê ku ji bo azadiya xwe di nava tevgerê de, di nava têkoşînê de ne. Ji ber wê gel her kesî got Rêber Apo îrada min e û azadiya wî azadiya civakê tevayî ye. Hemle ku dest pê bikirî û ev hemlê jî hemen hemen serketina xwe jî dibê têkoşîna xwe ber bi pêş ve jî çû heta radeyekê encam jî hat wergirtin. Ji ber wê hem cîhanê xist nav tevgerê. Her kes kesên ku heta xelatgirê Nobelê û heta kesên ku parlamenter, kesên ku cîhanî di nav kesên demokrat, kesên ku rewşenbîr, kesên ku dilxwazê azadiyê, dilxwazê demokrasiyê her kes dengê xwe belî kir ku ev heqarete neheqî ye ser îrada gela tê kirin di şexsê Rêber Apo de. Ji ber wê hevdîtinên ku ji 23 Cotmehê her be bi li gel biraziyê Rêber Apo û her wisa 27 Sivatê dîsa bi gotina Rêber Apo û banga Rêber Apo ya ku aştiya civaka demokratîk were kirin û eger şert û merc were avakirin ku ez ê pêvajoyekî hiqûqî û siyasî û ji bo tevayî gela çareseriyê ji bo gela bîne û hem ji bo Rojhilata Navîn bîne. Berê jî em dikarî bêjî têkoşîna Rêber Apo ya 52 sala bi hemen hemen mirov dikare bêje bi encam bî yan jî wisa ragihand ji cîhanê re armanca Rêber Apo, armanca şoreşa wî, armanca hereketa wî, armanca gelê wî çi ye? Ji tenê ji bo azadiya gelan e, ji bo mirovatiyê ye, ji bo ku aramî û xweşî ji nav civaka de çêbibe, ji bo ku êdî her gelekê, her baweriyekê bikê mafê xwe û hebûna xwe bi ser koka xwe, ser xwezaya xwe şîn bibe û bide jiyankirin. Em dikarî bêjî hem banga Rêber Apo bangekî gelekî muhim bî, gelekî di cih de bî. Em wek hereketa gelê Kurd, wek miletê Kurd, wek civaka Kurd, wek jinê Kurd, wek ciwanên Kurd giştî jî hem pê banga Rêber Apo hem bi hêz bî hem pê keyfxweş bî. Ji silava Rêbertiyê xwe bi dilican hemiz dikin. Em jî wek wargeha Şehîd Rûstem Cûdî tevahî xebatkar em jî serokatiyê xwe em silav dikin. Ji ber wê em dikarî vê bêjî heta astekî pêvajoya ku Rêber Apo dest pê kirî ji aliyê hereketa gelê Kurd ve ji aliyê civakê ve hatiye heta astekê hatiye fêmkirin. Lê muhatabê vê wek dewleta Tirk, wek hêzên navnetewî, hêzên ku di nava komployê de cih girtî xwestî ku vê îradê ji tune be bivîne, ew hêz hêj neketiye nav tevgerekî cidî. Ji bo ev. Zîhniyeta kapîtalîzmê ji bo bê bandor bike û ji ortê rake, nêrîna sosyalîzma demokratîk û ekolojîk ava bike ji cîhanê de, Rêber Apo bi hereketa xwe ve ev îsbat kir û ser vê îsrara wê heye. Em dibînîn ku hereketa wî jî eynî bi Rêber Apo re dibe, dibe wicûdê wî pê re dirabe û pê re hereket dike. Lê em miqabilî wê dibînî îro ew hêza ku dibêje bila sîlehê xwe danin, bila were teslîm bibe, bila niza çawa bike. Îro em bombebaranê ku îro ser çiyayê Kurdistanê, ser xwezaya me, îro nêzîkbînên li hember girtiyên me zindanê de ji ber hîviyê giştî gelê Kurd hewe ku êdî çiyayê bax û baxçê wî jî ji bombebarana ji kîmyaya were sekinandin. Tê xweyî derkevî em xwe xweyî derkevîn. Dijminê her şêwe vê gavê ser serê Kurda gêla me çi çi tişt nema hêdî bi kar neyînîtin. Hîviyê gelê Kurd hîviyê hîviyê civaka gelê Kurd ew e, hîviyê Elewîya ew e, hîviyê Asûrîya ew e, hîviyê ku Ereba ew e, hîviyê Tirka ew e, yê her kesî ew e. Lê em di vî mirî de em dibînîn ku ew ew nêzîkatî nayê raberkirin. Madem tu dibêjî Ez Tirkiyeyekî dibêje bê teror dixwaze. Teror kî ye? Teror tu bi xwe yê ji ber ku îro tu bombebaranê û kîmyayê ser çiyayê Kurdistanê, ser xwezayê de dibarînî. Teror ew e ku îro bi dehhezara însanên ku bê guneh tenê gotî ez Kurd di zindanê de dirizîne. Teror ew e ku ya îro Xelk nekare biçe bax û baxçê xwe, gundê xwe, warê xwe. Xelk nekare bêje ez Kurd e, ez Elewî me, ez Tirk e, ez Ereb e, ez kî me, ez kî me. Teror ew e. Ji ber wê em dikarî vê bêjî, enî îro dewleta Tirk dixwaze bi hinek tişta bêjî qey miletê Kurd wisa nezan e. Halbikî dinya hemî li ber fikrê Rêber Apo, hereketa wî û civaka wî. Ji ber ev civake xwe bi fikrê Rêber Apo hênandiye. Em va rastiya dibînî lê em ji vê bawerî Em ji tekoşîna gelê Kurd û Rêber Apo bawerî û vê baş bizane em vê ji dewletê re dibêjî. Ev kiryarane bi kêrî tu civaka nayê. Ne bi kêrî civaka Tirkiye tê ne kêrî civaka Kurd tê. Ji ber wê em ê vî milî de hewl bidî bi micadila xwe bi tekoşîna xwe vê ji dewletê û muhatab re bêjî û ji ber wê em dikarî vê bêjî ku wê tekoşîna Rêber Apo ser bikeve ji xwe Rêber Apo ser ketiye. Ji ber wê em wek gelê Kurd wek Jin herê zêdetir Rêber Apo dibêje yê li keda xwe yê herê hatî êşandin, perçiqandin jin e û em wek jin em ê li vî fikrî, li vê nêrînê, li vê kedê xwedî derkevin û têkoşîna me wê li gorî wê be. Armancê me ew e em ji milê xwe de bêminetî û em ê têkoşîna xwe bilind bikî. Lê em hêvî dikî ku ev rewşe Aliyê dî de jî cidî bigirit û ser bisekine û armancê me ew e çalakvan jî ser vê esasî wê ev hemle heta armanca me pêk were, azadiya Rêber Apo tam bi encam bibe û her derê re her civakê re temasê wî ye rasta rast pê re çêbibe wê çalakî berdewam be û em ji niho de bi hestê herê azadiya Rêberê xwe û hestê azadiya civaka xwe û em Rêber Apo ji dil û can silav dikî. Em tekoşîna gelê Kurd de serkeftinê dixwazî û em bê bijî bijî Rêber Apo. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo!